Meşandin vê xweseriyê tunekirine û Kurd jî dixwazin xwe biparêzin. Berxwedana 14 Tirmê di vê vatê de dîrokî ye. Navereka xwe da hebûn û xwebûna Kurdistanê diparêzin. Ev ê xetê ji 10,000 salan heta sedsala dawî tê û niha jî berdewam e. Ser de 38 sal derbas bû. Ew 38 sal wek nîv qirn e. Tekoşîna azadiyê ser esasên berxwedanê tê dewamkirin. Di encam de tiştek em dizanin 60,000 şehîdên Kurdistanê hene. Bes tenê Bakurê Kurdistan. Derveyî perçeyên dinê jî ew qas şehîdên me yê din jî hene. Rojava, Rojhilat û Başûrê Kurdistanê. Şer diqewime. Hûn dizanin destpêka notê Kurd di qada bû. Bi milyona Kurd bi ser Çavên raya giştî ji bo mehkûmkirin û rakirina îxanet û teslîmiyetê Mazlûm Doğan û Çaran gavên pêşengin. Wê li vir raneweste, wê bimeşe. Li vê dera her cureyê îşkence li ser me tê meşandin. Tu wateya jiyanê nema. Ez niha eşkere dikim ku ji bo protestokirina van kiryarên hovane ji vê demê û şûnde dest bi çalakiya rojiya mirinê dikim. Ev deng, dengê endamê Komîteya Navendî ya PKK Mehmet Xeyrî Durmuş bû. Xeyrî Durmuş di 14 Tîrmehê de di doza Hîlwan û Sîwerek de ku li Dadgeha Ewlekariya Dewletê hat dîtin, ragihand ku ew ê dest bi rojiya mirinê bike. Di 14 Tîrmehê de maratona berxwedanê dest pê kir. Artık mahkeme ikna edildi derken hayır çok kısa ve kaldırınca mahkeme başkanı diyor ne dedi konuşacağız sana dedi diyor önemli şeyler konuşacağım. Çok.